Sıla var baş havanno hiro rojev geleki germe encama hevditin li imrali kısmi hatın eşkere kirin em hol bidin ve yeki şirove bikin di piş perde de çi heye. Devleta Tirkiye çima tene aliyen ku wan alakadar dike jaraya giştire eşkere kirin. Çima. Diwan hevditin ande ku 4 saatan devam kir ma tut tiştekiş bu milleti kurtune bu. Kat hassasiyeti milleti kurtune bu. Çima bas nakin? Misyonu dîsa kepazetiya xwe nîşan da ji we re bêjim. Plan û projeyên pir xeter ez tê de dibînim. Hîs dikim. Çima radibin dibêjin hêzên Partiya Karkerên Kurdistanê ku çekûsileyê xwe berdane, tên Rojavayê Kurdistanê bicî dibin li wê derê çekûsîleh dikirin. Çima tiştekî wisa dibêjin? Zemîna çi amade dikin? Yani haziriyên xwe yên operasyonekê berfireh li ser Rojavayê Kurdistanê dixwazin rewa nîşan bidin? Vana hemî pirsin hevano ez dixwazim hûn lê godar bikin û em bi hev re paşê şîrove bikin. Baş e? Neçin derekî ez ji we re anha dixwînim. Naveroka hevdîtinê li İmralî ez ji we re dixwînim. Bi qasî 4 saatan dewam kiriye. Lê bi qasî 10 deqe belkî 15 deqe hûn sebir bikin em bi hev re bixwînin ka hûn çi encam jê derdixin. Çima tenê 10-15 deqe ji 4 saatan hatiye mûçik kirin. Yani mûçik cimbiz jê derxistine. Hemî tiştê ku ji wan hevdîtinan derxistine tenê ji bo menfaetê dewleta Tirkiye ne. Tu tiştekî ji bo Kurdan tune ye. Tenê civaka Tirkiye dilê wan xweş dike, şovenîzma wan, netewperestiya wan dilê wan xweş dike. Lê dilê me kî xweş dike? Ka em binêrin, ez ji we re bixwînim, ez ji we re bixwînim pêşî, ji kerema xwe re paşê em ê şîrove bikin. Na em hinek aliyê xwe yê hestewar em dayînin aliyekî, em mantıqa xwe bixin dewrê, em zêde xwe sor nekin. Ev sorbûna min ne ji ber sorbûna min e, kamera min ji we re gotibû hê tam mi çê nekiriye û paşê jî ji Başûrê Kurdistanê jî nûçeyekê ez ji we re pêşkêş bikim. Nûçeya Başûrê Kurdistanê hûn zanin Tayyip Erdogan bang li Rêveberiya Başûrê Kurdistanê kir got yani wisa nabe Mesûd Barzanî divê xwe rexne bike çima di derbarê Dewlet Bahçelî de tiştekî wisa gotiye ji ber vê divê xwe rexne bike yan jî daxuyaniyekê nû bide. Wan jî daxuyaniyekê nû daye ez dibêjim daxuyaniyekê nezaketê ye pir guh nedinê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser serdana Serok Barzanî ya Cezîre Botanê daxuyaniyekê belav kir ragihand hinek şîrove û xwendinên cuda, nexwestî û dûrî mebestî hatin kirin ku bûn sedemê dilgiraniyê, xemgîniyê. Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê li ser encam û karvedanên serdana Mesûd Barzanî ya Cezîre Botan daxuyaniyekê nû belav kir. Di wê daxuyaniyê de hatê gotin serdana dîrokî ya Barzanî ya Parêzgeha Şirnaxê û Herêma Cizrê beşdariya wî ya sempozyuma Melayê Cizrê nîşandana piştgiriya wî ya ji bo pêvajoyê aştiyê ye û ew pêşwaziya germ ya ku ji aliyê sazî û dezgehên fermî yên hikûmet û xelkê herêmê ve li wî hate kirin ciyê spasî û pêzanînê ye. Baş e? Lêbelê paşê hin şîrove hin xwendinên cuda nexwestî û dûrê mebestî derketin holê ku bûn sedema dilgiraniyê. Ji Dewlet Bahçelî re gotibû tu faşîstî û nijadperestî û nizanim gurê bozî û wana hemî rastin gotinî wî lê ji aliyê dewleta Tirkiye tiştên xirab hatin gotin. Lê ev hemî bû sebebê dilgiraniyê dibêje. Ya girîng ew e di pêwendiyên Komara Tirkiye û Herêma Kurdistanê de serdemeke bê hempa heye. Pêvajoyê aştî jî gaveke rast e di çareserkirina pirsgirêka girîng û hestiyar de em destxweşiyê li hikûmetê li partiyên desthilatdar yên Tirkiye dikin û hemû aliyan em spasiyê xwe ji wan re pêşkêş dikin ku rola wan a bi bandor di pêşvebirina aştî û aramiyê de li Tirkiye û herêmê hebiye. Em pêwîstî dibînin ku hemû alî bi hevkariya hev û di hewl bidin wan dilgiraniyan birevînin, xemgîniyê xwe ji holê rakin yani temîr bikin. Teqezî li ser kûrkirina pêwendiyan, pêkanîna aştiyê, parastina berjewendiyên me yên hevbeş û aramiya herêmê bikin. Lêborîn tê de tune ye hevalno. Baş e? Lêborîn tune ye tenê dibêje em her du alî jî xemgîn bûne em van xemgîniyê xwe hinek em dayînin aliyekî normal e. Daxuyaniyê nezaketê ne niha em tên ser meseleya xwe. Mesela me li Bakurê Kurdistanê ev komîsyon sê endamê xwe şand İmraliyê ji bo hevdîtinê. Ji aliyek ve baş bû
Cara yekeme devleta Tirkiye ku heta hat got terör di dawiye de şu cem Rêzer Abdullah Öcalan em muxatab girt. Vaya di dîroka pêncî salan ya tekoşîna netewa Kurd de gavek mühim e. Em ji şûmiyê derbas xwine. Me tiştekî li pişt xwehişt. Devleta Tirkiye wisa ye. Ha, hûn ê bêje muhetabiya wî pir mühim e. Na, qet ne mühim e. Devletekî kepaze ye. Devletekî xirab e. Ev devlet mirova muhatap bigire çi negire çi. Kanûnê vî devletê ji tiştekî re nabin. Tayyip Erdogan bi xwe kanûnên vî devletê nas nake. Yani ji ber vê yekî îro mirova muhatap dikirin sibê mirovan dar vedikin. Devletekî wisa ye. Anîne hemî serê serok û rêberên me. Yani em zanin em vê devleta xwe baş nas dikin. Ji ber vê yekê em wisa bila em pir şane bin ku devletê em muhatap girtine. Vaya em dayîn aliyekê hevan ya din ez wara pêşî daxuyaniyê bixwînim paşê çend şîrovê me hene. Çünkü ez di pişt vê awayê îlankirina rastiya hevdîtinan de şik û şüpheyekî pir ciddî dibînim. Planekî qirêj dibînim. Navê naveroka hevdîtinê li İmraliyê em dibêjin girtek. Yani hevalê me rojnameger girtek dinivîsînin. Pir kêfa min ji vê gotinê re nayê girtek. Girtek yani tutanak yani. Îja anîne Kurd jî pêva kirine Kurd te girtek. Bi Xwedê nexweş e. Gotin xweş nayê goyî mirovan. Hevan rast e. Kurd te kirtek dibe yani. Kurd te kirteka İmraliyê. Tiştekî wisa dibe ya henekê xwe bi Kurdî dikin ya. Heqeten ya. Em çawa bêjin? Em çawa bêjin ji tutanakê re hevan do? Em çi bêjin? Em bêjin qeyd ya. Qeyd ya. Qeydên İmraliyê, qeydên axaftinê li İmraliyê. Kurd te girtek ez nikarim bêjim ya. Eyb e ji Kurdî re eyb e ya. Eka ez peyama me bêjim, bixwînim pêşî. Hevan ji tutanak re em çi bêjin? Kurd te kirtek dibe yani. Nabe hevan nabe yani. Naxwazim bêjim ya. Naxwazim tiştekî wisa bêjim. Ji bo wî dibêjim yani meriv wextê bi zimanekî hevan bi zimanekî biaxife meriv otomotîkmen hew dide jêra gotinên nû peyda bike. Ji ber vê mihîm e meriv Kurdî biaxife. Ka binêrin em bi hev re niha tiştek nû diafirînin. Tutanak özetî yani. Kurd te kirtek. Tiştek wisa dibe ya. Protokol tamam. Tamar dibe, tomar dibe, çi dibêjin bibe ama Kurd te kirtek qet nabe hevan da. Ew jî bikevin ajansan hûn ê bibînin gotinek Kurd te kirtek. Ya meriv çawa layiqê Kurdî dibîne tiştî wisa ya. Hevan ez dibêjim protokol. Süper. Aynen. Zimanê Ewropî ye. Hesen û mala te ava. Tamam. Rast e. Yani Kurd ya gotina Kurd jî yani wextê ez gotinek bikartînim ez goh didim müzîka wî. Gelo xweş tê goh, xweş naye goh. Ji ber vê ye. Yani ew Kurd te kirtek baş e hevan no. Ji bo serkeftina pêvajoyê di nava hewldanan de me dibêje Abdullah Öcalan. Me got protokol. Em protokolê bibêjin. Süper, tamam. Protokola hevdîtina bi Abdullah Öcalan re di civîna Komîsyona Meclîsê de hatin eşkere kirin. Abdullah Öcalan got ew li pişt gotinên xwe ye ji bo serkeftina pêvajoyê di nava hewldanan de ye di çarçoveya derfet û îmkanan de ew ê hewldanên xwe bidomîne. Komîsyon bi rojeva hevdîtina heyeta Komîsyonê ya Abdullah Öcalan re ku roja 24 Mijdarê li girava İmraliyê pêk hat civîna xwe ya 19 li dar xist îro. Numan Kurtulmuş diyar kir ku ew protokola hevdîtinê parve nakin. Şûna wê ew ê protokola kin yani Kurd te protokol ya hevdîtinê parve bikin partiyên siyasî jî di dorê de rabûn mafê axaftinê girtin bertek nîşandan gotin em dixwazin temamiya protokolê were eşkere kirin. Endamê Komîsyonê yê CHP Murat Bakan got pirsgirêka Kurd ne tenê pirsgirêka ewlehiyê ye. Divê komara Tirkiye were demokratîkkirin.
û her wiha protokolên hevdîtinê bi temamî ji raya giştî re werin eşkere kirin. Hûn zanin bi temamî nehat eşkere kirin. AKP, MHP li dij derketin û bi ser jî ketin. Tenê aliyê ku wan eleqedar dike derxistin ji raya giştî re eşkere kirin. Endamê Komîsyonê ê Devayê Mehmet Emîn Ekmen, endamê komîsyonê yê Partiya Tîpê Ehmed Şık, wan jî xwest ku ev protokol bi temamî ji raya giştî re were eşkere kirin. Endamê Komîsyonê yê CHP Mehmet Sezgin Tanrıkulu axaftinekî kir, got eger protokola hevdîtinê neyê parvekirin, destê hêzên xêrnexwaz yên li dijî pêvajoyê wê xurt bibe. Ji bo pêvajoyê ev ê baş nebe. Piştî axaftinan Ahmet Bozkurt rabû. Ew jî wezîfedarê meclisê ye. Rabû protokola hevdîtinê ya bi Abdullah Öcalan re tenê qismê ku dewleta Tirkiye eleqedar dike xwend. Yani qismê ku ji protokolê hatiye mûçik kirin. Yani cimbiz kirin. Protokol 4 saat e. Sê endamê komîsyonê 4 saetan li îmralî hevdîtin pêkanîne. Tenê qismê ku kêfa wan jê re tê jêgirtine hevok bi hevok parve dikin. Rast e, rast e. Lê serî wî tune binî wî tune. Her tiştekî serî wî binî wî tune ve tenê orta wî bimîne çi ye? Ya îbret e, rezalet e. Merû tenê orta wî dihêle. Serî wî jî hebe, nigî wî jî hebe ya. Hevando, meha kurte protokol ez temamî ji were dixwînim. Yani tişta ku li komîsyonê hatiye parvekirin ez ê ji were bixwînim. Hûn çi encam jê derxin paşê em bi hev re şîrove bikin. Baş e. Endamê komîsyonê li ser biryara komîsyonê çûn grava îmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanîn. Di hevdîtinê de Abdullah Öcalan li ser tekîliya Kurd û Tirkan gava bi wêrekî ya jaliyê Dewlet Bahçelî ve hatiye avêtin û spas ji Dewlet Bahçelî û Serokkomer Tayyip Erdogan re kiriye. Abdullah Öcalan diyar kir ew li pişt sozên xwe ne ên ku di destpêka pêvajoyê de daye. Abdullah Öcalan li ser tekîliyên biratiya Tirk û Kurd û bingeha wê ya dîrokî rawestiye. Abdullah Öcalan gotiye wî dev ji rêbaza çekan berdaye. Ew rêbaza siyasî hildibêjêre ji bo têkoşînê. Her wiha Abdullah Öcalan gotiye di çarçoveya banga 27 Sibatê de divê hemû beşên rêxistinê çekê xwe berdin û ev biryar jaliyê gel ve bi erênî hatiye pêşwazî kirin. Abdullah Öcalan aniye ziman ku bandora wî li ser Sûriyê jî heye, li ser Iraqê jî heye. Wextê dibêjin Sûriye û Iraq beşê Kurdan. Em behsa wî dikin. Ne dewleta Sûriye ne dewleta Iraqê bandora wî li ser Kurdên Sûriye û li ser Kurdên Iraqê heye. Di wê çarçovê de. Dema Fetîh Yıldız alîkarê serokê giştî MHP li huzûra Abdullah Öcalan bi bîr xistiye dema ew di dozê de hatibû mehkûm kirin ew rojên ewil ku Abdullah Öcalan hatibû girtin ji Kenyayê biribûn Tirkiye mahkeme çêbibû behsa wê mahkemê dike. Yani Fetîh Yıldız dibêje dibe tê bîra te wextê ku ez jî li wê derê bûm ez parêzer bûm li ser navê malbatên şehîdan ez hatim wê derê dibe ez li wê derê bixwe bûm dibe gelo tu hê jî li pişt wan gotinê xwe yî Abdullah Öcalan dibêje yani wextê dibe tu li pişt wan gotinê xwe yî yani dibe te wê derê gotibû ji malbatên şehîdan lêborîn xwestibû te gotibû eger wezîfe bide min ez amade me xizmetê bikim di wê çarçovê de li pişt gotinên xwe ên dema destê Dewlet Bahçelî dibe erê dema destê Dewlet Bahçelî li hewa nehîştiye dibe ev tê wê manê min destê Dewlet Bahçelî li hewa nehîştiye. Dema ku Hüseyin Yayman diyar kir ku ew bi hesasiyeta malbatên şehîdan hatine vê derê Abdullah Öcalan bi lêv kir ku her mirina eskerekî ji bo wî trajediyeke divê ew ciwan ew genç bi vî rengî nemirin. Divê em teqez li Tirkiye û herêmê çareseriyekê bibînin xemgîniya xwe ji bo çalakiya ew li Enqerê hatibû kirin ewa mezin li hember fabrîqeya ku çek û sîlah hildiberîne. Li hember wî dibe xemgîniya xwe aniye ziman li hember wî. Her wiha dema ku jê re hatiye gotin ku bikaranîna zimanê Beryal Ozanê û zagona 1924 pêvajoyê jehrî dike
Yani dibe me ji Abdullah Öcalan'a gotiye bikar anîna zimanê Beryal Ozanê û destûra bingehîn ya 1924 pêvajoyê ji herî dike. Her wiha me jê re gotiye herî dawî dema endamên PKK ji zapê vekişiyane çek di destê wan de bûne û vê yekî di nava raya giştî de înfial çêkiriye û li gor bangê tev negeriyane. Yani her du endamên komîsyonê ê AKP û MHP di Öcalan de giliyê gerîla dikin. Yani dibêje gerîla wextê ku vekişiyane destê wan de sîlah hebiye û li gorî banga we jî tev negeriyane. Gilî dikin yani. Nava raya giştî de jî înfial çêkiriye. Nava raya giştî de înfial menfial çê nekiriye. Yani em xwe şahidin. Tam berûva jî xelkê çêpik da, xelkê govay başê ku vekişiyane. Yani hatta hineka rexne kir yani çima vedikişîm ra dewleta Tirkiye vekişiye. Mesela çi îşê dewleta Tirk li zapê heye. Hakikaten yani mesela ana dîsa hat bîra min. Zap hevanno di nava Haka Başûrê Kurdistanê de cih digre. Heremekî epê berfireh e. İşê dewleta Tirkiye li wê derê tune ye. Normal bi hinceta tekuşîna li hember PKK çûbû wê derê. Ê madem PKK xwe fesih kiriye, şer nake, dewleta Tirkiye dibe acîlen bibêje operasyona min ki hiç dencama xwe ez vedikişim. Zap mapê nasekirim vedigerim Tirkiye. Wan eskerê xwe perîşan bigire vegere Tirkiye. Ama nake gerîla ji zapê vedikişe ji bo şer dernekeve û ser de radibe giliyê gerîla dike Öcalan de. Dibe hevalê te vegeriyane ama sîlah hebiye destê wan de. Ê çi hebe destê wan de? Yani tu dixwazî çoğ mertek bidî destê wan ye. Me ji Abdullah Öcalan re gotiye divê qesede li gorî mutabaqata dehê adarê tev bigere divê ew jî ji bo Sûriyê bangekî nû bike. Yani Öcalan ji bo Sûriyê bangekî taybet û nû bike. Çekberdan hemû beşê PKK eleqedar dike. Her wiha ji Öcalan re hatiye gotin çavderî hene binêrin pir baş guh bidinê. Çavderî hene ku PKK hêzên xwe yên li Iraqê vedikişîne rojava. Jê re hatiye gotin, ji Öcalan re hatiye gotin ku ev yek jî banga wî bi banga wî re bi nakok e. Yani gerîlayên ku çek û silahê xwe berdane hemî vekişiyana Rojavayê Kurdistanê. Hatta nabêjim PKK çekî yek û çekê xwe berdane. Binêrin vira da jî tiştekî ye. Divê me jê re gotiye ku PKK hêzên xwe yên li Iraqê ne ku ê çek berdane ha ê çekdarî hêzên xwe yên li Iraqê vekişandiye Rojavayê Kurdistanê. û ji Abdullah Öcalan re hatiye gotin ku ev yek jî bi banga we re bi nakok e. Li ser vê yekî Abdullah Öcalan gotiye PKK ne tenê çekên di destê xwe de divê çekên çekan di hişmendiya xwe de jî derbixe. PKK ne tenê çekên di destê xwe de divê di hişmendiya xwe de jî çekan dayîne. Di berdewamiyê de Abdullah Öcalan qala Xwişkûbiratiya Kurd û Tirkan a dîrokî kiriye. Li ser vê yekî Fetih Yıldız jî gotiye dema agahiyên şehîdan dihatin Tirkiyekî neçûye êrişê Kurdekî nekiriye. Tevê ew qas êrişan jî dijminahiya Kurd û Tirkan çê nebiye. Abdullah Öcalan li ser vê yekî gotiye ew bi rêzdarî malbatên şehîdan dinêre. Hürmet dike ji wan re. Gotinên Dewlet Bahçelî ku bi bîr xistibû Abdullah Öcalan gotiye ez ji bo xizmetê amade me bi bîr xist. Got ew li pişt gotina xwe ye eger şert û merc pêk werin, eger derfetên tekiliyan zêde bibin, baweyekî teorîk, pratik ez dikarim vê yekê pêk bînim. Di vê derê de qala Ziya Gökalp jî tê kirin. Kurdekî ye ku di destpêka avabûna Komarê de ji bo bibe Tirkekî heqîqî çi destîwîtê dike yani. Ê ku gotiye Kurd bê Tirk, Tirk bê Kurd nabin. Ziya Gökalp di çavê milletê Kurd de weke xayîn tê zanîn. Normal. Yani weke referans nîşandane nedane nizanim lê Ziya Gökalp di çavê Kurdan de, di çavê rewşenbîriya Kurdan de weke kesekî paxiş nayê zanîn. û Öcalan gotinên Dewlet Bahçelî ku bi bîrxistibû Abdullah Öcalan gotiye ji bo xizmetê amade me bi bîr xist, divê Abdullah Öcalan bi xwe anî bîra me got ew li pişt van gotinê xwe ye eger şert û merc pêk werin
derfetên tekiliyan zêde bibin bawekî teorîk pratik dibe ez dikarim vê yekê pêk bînim. Abdullah Öcalan di derbarê daxuyaniya 27 Sibatê de diyar kir wî sala borî wekî serkeftinekî dîtiye di vê heyamê de mesela tu şehîdekî nehatiye wenda kirin. Pevçûn şer çê nebiye. Wî zêde kir ku meseleyên siyasî de hin mevzî hatine bidestxistin, pêşketin çêbiye. Di vê çarçovê de piştgiriya raya giştî zêde biye, ew bawer dike ku di heyama pêşme de hin pirsên mayî jî wê werin çareserkirin. Mesela pirsên mayî werin çareserkirin çi ye? Ez hêjî li pişt ew ê me. Ê min mafê netewîyê Kurda tên qebûl kirin, nayê qebûl kirin. Mafê netewîyê Kurda were qebûl kirin. Merûv di meşeheta da wî, waxtê neyê qebûl kirin, merûv nav da cî nagire. Çünkü tu derdê me ku em bi Tirkara asîmîle bibin û entegre bibin tune ye. Yani derdekî me wisa tune ye weke millet. Derdê me ew e ku netewbûna me were qebûl kirin. Çünkü derdê me heye. Mesela ev der hevano şîr heye, av heye. Ez tîme ne? Derdê min e ku ez av vexwim heye. Tu terî tiştekî din dî min. Şerbet dî min. Ya derdê min e şerbetê tune. Av lazım e ji min. Av. Ji bo bijîm. Ji ber vê yekê hevano mafê netewîyê Kurdan vêgavê di rêza ewil de ye. Evveliyet ew e. Lê tabî ew ê paşê were. Ew ê paşê were. Çawa ku hevalê me dibêjin ev pêvajoya diyalogê ye, ne pêvajoya müzakerê ye. Pê derpê ew ê her tişt were. Eger neyê em ê cihê bibin ji dewleta Tirkiye hevano. Yek, em bidomînin li ser gotina weke eger Tirkiyeyeke bê teror pêk were heyete ku rastiya dîrokê dizane li benda gavên pratikî û şênber Abdullah Öcalan gotiye ew li pê gavan û pêngavên pozîtîf e. Yani Abdullah Öcalan jî gotiye rast e ez jî li pê wan gavan me pêngavên pozîtîfim. Li ser gotina di mijara gavên şênber de dij derketinekî heye ji ber ku rêxistinên navenda xwe ji Qandîlê bi yek qada Sûriyê pirsgirêkê çareser nake, divê ew bixwe yani Abdullah Öcalan wekî serokê rêxistinê ji bo her qadê talîmatên teqez bide dema ku ev gav pêk werin wê rewşeke nû derkeve holê. Binêrin vê derê de dewleta Tirkiye şantaj dike li Öcalan. Ez car dubare bikim mühim in hevano. Şantaj çi ye? Mesela aniha her du alî ji hev re dibêjin em gavên pratikî bavêjin. Yani bi jê re dibêjin gavên şênber, gavên xuyangî em bavêjin. Dibê rayedarên dewleta Tirkiyeyê endamê komîsyonê dibêjin rêxistinê navenda xwe ji Qandîlê biriye qada Sûriyê. Ev pirsgirêkê çareser nake, lewma divê Abdullah Öcalan bixwe weke serokê rêxistinê ji bo qadê talîmatên teqez bide. Dema ku ev gav werin avêtin, yani rêxistin wextê ku gavan pratik bavêje, Öcalan carekî din bangê Sûriye bike ku temamen çek û silehê xwe dayînin, wê demê de dewleta Tirkiye ancak dikare gavên berbiçav bavêje. Rewşeke nû ancak wê demê dikare derkeve holê. Mesela vaya bêhurmetiyê li Öcalan, bêhurmetiyê li milletê Kurd mesela. Çawa tu dikarî bibêjî Partiya Karkerên Kurdistanê yani rêxistinê navenda xwe ji Qandîlê biriye Sûriyê. Mesela çawa dikarî bêjî vaya nîşanê me de ku tu zemîn hazir dikî ji operasyoneke nû ya li ser Rojava re ji bilî vê çi ye? Yani sibê du sibê tu ji êrişa xwe ya ser Rojava re rewabûnê amade dikî. Wekî din min re bêjin mena wî çi ye wekî din? Mesela çima dibêjî ji Iraqê hêzên xwe kişandiye Rojava. Halbikî tam berova jî ye. Li gorî protokola dehê Adarê hemî hêzên xerîb ên di nava Qesedê de ji Sûriyê derketin, ji Rojava derketin. Rêzdar Qarayêlan jî got em derketine. İşê me xilas bû, Daeş ket bin kontrolê, işê me nema em derketin. Ya derdê PKK ku were derekî bi cih tunekî. Madem dewleta Tirkiye ew qas dewlet e, madem ki ew qas durist e, ew qas biratiya Kurd û Türkan dixwaze, de bila sibê qanûnekî derbixe, hêzên Qandîlê bila derbasî Rojava nebin, bila derbasî Bakurê Kurdistanê bin. Madem Musa ye. Yani tu dibêjî silah berde, tu dibî tamam silah berdim. Ez biçim ku
Li Kandilê bimînim. Zemîn Hamedek ez berim Bakur. Ez berim siyasetê bikim. Ne tenê Kandilê ê Ewropayê jî her derê jî bila werin. Ji ber vê mantık tune hevan no. Di mêjiyê van însanan da mêjî tune ye. Di mêjiyê wan. Di serê wan da mêjî tune. Îja radibin tiştek ku zorê me tişe heqetin bi wê mêjiyê xwe pûç radibin civaka Kurd birêve dibin. Yani ez behsa rayedarên dewleta Tirkiye dikim. Çawa bi wî aqilê xwe ya em wekî milletê Kurd em destûr didin ku van kêm aqilên Tirk werin me birêve bibin. Ji ber vê yekê em nava xwe de dikelin, dibehejin. Ya em nikarin qebûl bikin ya. Bila şivanekî Kurd me birêve bibe çêtir e ji rayedarên Tirkiye. Li me dikeve, li gurûra me rûmeta me dikeve. Em naxwazin. Du pêr jî behs kir. Asayîşa me ya li Bakurê Kurdistanê, rêveberê me yê siyasî, her kes bila şivanê me be, hema bila ne Tirk bin. Naxwazim ya. Hevan no. Abdullah Öcalan her wiha diyar kir ku ev pirs dubare pirsî li pişt gotinê xwe ye ji bo serkeftina pêvajoyê di nava hewldanan de ye di çarçova derfet û îmkanan de ew ê hewldanên xwe bidomîne li ser gotinê banga 27 Sibatê ne dewletek cuda, ne federasyon, ne xweseriya îdarî, ne jî çareseriyên çandî kültûrî Abdullah Öcalan bi gotina erê Ûsayê piştrast kiriye. Binêrin wana hemî cimbizin yani mûçik kiriye. Kewa endamên AKP MHP ji Abdullah Öcalan re gotine te di banga xwe ya 27 Sibatê de gotiye ji me re ne dewletekî cuda, ne federasyon, ne xweseriya îdarî, ne çareseriyên çandî kültûrî ji me re tiştekî lüzum nake. Abdullah Öcalan jî qaşo gotiye erê Ûsayê. Hüseyin Yayman ji Abdullah Öcalan pirsî Qesedê di dehê Adarê de peymanekî îmze kiriye. Peyman ji 8 xalan pêkite. Di serî de Sûriye ji bo tevahî heremê divê li dijî hamleyên İsraîlê baldar bin. Yani mîna ku ev peymana dehê Adarê li dijî İsraîlê hatibe îmzêkirin. Wisa dixwazin nîşan bidin. Ji bo Sûriyê ev pergaleke unîter, navendî, demokrasiya heremî dixwazin. Binêrin. Li gorî peymana dehê Adarê qaşo rêveberiya Xweser, Mazlûm Ebdî pergaleke unîter dixwazin. Yani navendî. û demokrasiya heremî dixwazin. Çi qas baqilin ya? Çi qas baqilin vana ya? Li dijî İsraîlê jî baldar bin. Yani li dijî hamleyên İsraîlê jî baldar bin. Hêzên parastina heremî erê demokrasiyê heremî dixwazin. Her wiha pirsiye. Hêzên parastina heremî wê hebin yan na? Abdullah Öcalan bersiv daye. Gotiye na. Hêzên parastinê wê tune bin. Yani Qesedê wê tune bibe. Tenê wê asayîş bimîne li heremê. Yani wekî hêzên polîs. Her wiha Abdullah Öcalan gotiye li vê erdnîgariyê Kurd bê Tirk nabe, Tirk bê Kurd nabe. û qala bengeha dîrokî kiriye ji Sultan Sancar mînak daye. Na ev mesela Qesedê hevano hemî derewin. Peymana dehê Adarê de tedbirên li hember İsraîlê. Mesela ji me re çi tedbirên li hember İsraîlê? Colanî Sûriye çû Amerîkayê bi Amerîkayê Donald Trump ra ji bo hevkariya bi İsraîlê re peyman îmze kirin ji xwe. Anha İsraîl û Sûriye peymana hevbeş îmze kirine. Êdî di yani eleqayî bêtine. Ya din jî hevano pergaleke unîter navendî Qesedê tu car qebûl nekiriye. Tu car negotiye na. Qesedê wextê bibêje na ji xwe tê mehkûmkirin ji aliyê milletê me ve. Ne mümkün e yani. Tiştekî wisa dibe? Pergaleke navendî wê demê temam bila colanî û çeteyên xwe werin birêve bibin ne? Rojavayê Kurdistanê. Tiştekî wisa dibe? Navendî. Her tişt ji navendê were birêve bibin. Demokrasî heremî. Ya demokrasî tune hemî derew e. Demokrasî tamamen perdeyekî reş e
insana sırf ji bo xapandina însanê ye. Dem tiştê ku se heye? Binêrin hevano dewleta em nebêjin dewlet welatê herî demokratîk ê dunyayê ku derê ye? Swîsre ye ne? 26 kantonan pêk her kanton xwe bi xwe rêve dibe. Tu gotinekî demokratîk derbas nabe. Ne di nava axaftinê wan de, ne di nava dewleta wan de, ne kantona da. Ya kesî negotiye Lozana demokratîk. Kesî negotiye Cenevreya demokratîk, Zûriya yan jî Swîsreya demokratîk. Ne mühim ki? Çima bahsa demokrasiyê dikî? Ya Swîsre tu bahsa demokrasî bikî eyb e yani. Ji xwe otomotîkmen mantık dikeve devrê. Mantık çi be ew e? Millet bi rêve dibe. Serdestiya millet. Serdestiya civakê a esas e. Rojekî din em ê behsa van pergala bikin. Ez ana naxwazim bikevim navê. Rojekî em behsa pergala Swîsre bikin heqeten. Hevano me got çi? Abdullah Öcalan diyar kiriye ku fikra sosyalizma reel 1995 de terkandiye ve guharandina hişmendî bi zehmet bûye. Wî xwestiye ku PKK di sala 1993 de esas xwe fesih bike. Gotiye her tim destekî hewldanên sabotekirinê tim ketine nava meselê. Ev hewldanên sabotekirinê weke mekanîzmaya darbê pênasê kiriye. Yani ji sala 1993 vir ve ew diyaloga bi Turgut Özal heta îro tim xwestiye PKK çekê xwe dayne, tim xwestiye PKK xwe biguherîne, lê şert û merc çêneviye. Abdullah Öcalan bilêv kiriye ku di sala 1993 de bi Turgut Özal, Necmettin Erbakan, Süleyman Demirel re baweyekî di nava danûstandinê de bûye, sedema encam negirtina vê yekê jî bandora mekanîzmaya darbê ye. Ji Abdullah Öcalan hatiye pirsîn. Ferhat Abdî Şahin yani bi navê din Mazlûm Kobanî ew ê guh bide we yan na? Mesela vê derê de jî Mazlûm Kobanî piçûk dixin. Mîna ku li Rojavayê Kurdistanê îradeya millet tune be. Millet mîna qirşekî be. Millet mîna pez be, mîna mî be, tu tiştekî tune be, wisa dixwazin nîşan bidin. Fêrbûne bi destê axa û bêga hemî eşîretê dibin kontrolê de bigirin. Halbuki millet heye. Em sibê hetayê verê behsa demokrasî dikin. Yek ji esasên demokrasiyê çi ye? Raya millet e. Dengê millet e. Millet bêje erê erê, millet bêje na na ye. Ji ber vê jê pirsîne. Ferhat Abdî Şahin, Mazlûm Kobanî wê guh bide we yan na? Abdullah Öcalan ji gotiye ew yek ji kesên nêzê min e, girêdayê min e, divê ew tu car li dijî Tirkiyê îddiayên ku nikaribe bicihîbîne bi kar neyîne, ev yek pêvajoyê sabote dike. Yani Abdullah Öcalan bi rêya van her du kesên ku endamê komisyonê ne peyam ji Mazlûm Kobanî re dişîne. Dikeve serê we? Nakeve serê min. Min mantiqî naye. Tiştekî wisa nabe. Yani bi rêya van her du kesan peyam nayîşandin. Gulistan Kılıçkoçî jî pirsa dawî jê pirsiye. Ji bo tevgera jinê tiştek dibêjî, Abdullah Öcalan gotiye na, tenê silavê min bêjin. Piştî xwendina vê kurte protokolê civîna komisyonê bi dawî bû. Na hevan no. Ez peyamê we mereq dikim. Ê min tiştek ku vê derî de ez dikarim ji we re bêjim ka ez pirsê we bixwînim pêşî. Mesela entegrasyonla Rojavayê Kurdistanê merû buhan çeteyên Şamê re çawa dikare entegre bibe, çawa dikare were cemhev. Serda yani ew entegre bin jî em nikarin qebûl bikin ha. Yani anha hemî çete meteyên Colanê bibêje em dixwazin entegrê we bibin, dîsa em nikarin qebûl bikin. Yani dedî tu reş tevlî spî bikî di boyaxê da, ew boyaxa te ya spî tiştekî lê namîne kî. Ya gewr jî nabe, hemî reş dike. Çûnke reşin bana. Entegrasyona wan jî nabe. Ame
şuha kokten nabe. Demokrasi çava pekte li Suriye. Li Türkiye çava pekte. Dibe nabe. Yani kit kare bavar bike ku îro li Türkiye demokrasi pekte. Pêncî sala da pek nayê. Dibe hemî hilweşê Türkiye neslekî nû perwerdekirî, maqûl, ciwan rabe demokrasî pêk bîne. Ama bi van însana nabe. Du rojê me çi gotibû? Ji ga şîr dernaye. Tu nikarî ga bidoşî. Şîrîkatiye bi dewletê re şertî wî hene. Dewlet bi vî şiklî bi êrişê ser Kurdan bike, Kurd mecbûrin xwe biparêzin. Yani çek û sîleh dibe perçeyekî bedena wan. Dewleta Tirkiye vê derê de fehm kir ku ji êrişa xwe ya ser Rojavayê Kurdistanê re zemîn amade dikin. Hevan do ez ana li cem we me ez li peyama we nêrim. Yani Devleta Tirkiye ev her du endamên komisyonê bi cimbizê, bi mûçikê gotinên li îmraliyê girtine tiştên li gorî menfaetê xwe belavkirine ji endamê komisyonê re. 4 saat hevdîtin çêbiye muhaqqaq pir tişt hene li gor menfaetên Kurdan ji bo faydeya Kurdan lê eşkere nekirine. Ti Musa'ya ji ber vê yekê rayedarên Tevgera Azadiya Kurd dibêjin sedî set dibe Abdullah Öcalan azad be. Ancak xwe demê mirov dikare pêra bide bistîne li gorî gotinê wî tev bigere. Ama divan şertên tecîdê de, divan şertên wisa zehmet de mirov nikare. Mirov nikare pêvajoyê birêve bibe. Mirov nikare li gorî gotinê wî tev bigere. Yani doh berdevkê kecekê jî aynî tişkot. Zagros Hiva. Şu hemî rayedarên kecekî wisa dibêjin. Hevan ez Moderatör çit ki moderatör kî çi gotiye hevan ez nizanim ya ez konsantre peyama nabim. Kî çi dibêje bila vê jê nizanim ez xatir cevab bixwazim hevan bes ew pasa. Tamam. Mala we ava encama ku hûn jê derdixin ji xwe re jê derxin ama ez dibêjim vaya sextekariyê ku di hevdîtinên îmraliyê de hatiye kirin her du endamê komisyonê yê AKP MHP ya diviya bû temamê protokolê eşkere bikirana yan jî neçûyana bi mûçikê tiştên li gor menfaetên dewleta Tirkiye negirtana û ji komisyonê re eşkere nekirana. Ez vêya weke bêhurmetî dibînim ya rast ew e temamî were eşkere kirin. Temamî jî pir meselen ne ji ber ku divê hevdîtinê de hevan Abdullah Öcalan hewl nade ji civaka Kurd re peyama naşîne. Divê hevdîtinê de hevdîtinekî nezaketê ye hewl dide hinekî raya giştî ya Tirkiye dilê wan nerm bike, dilê wan xweş bike, hinekî wana bîne ser xeta pêvajoyê. Ji ber vê yekê gotinên ku ne li gor dilê we hebin jî divê hûn çavê xwe bigirin ji nedîtî ve werin. Ew bang li raya giştî ya Tirkiye dike. Di vê manê de dibêjim. Yani ê min bixwe ez alîgirê pêvajoyê me dixwazim pêvajo pêşkeve bi xatirê we silav rêz tem baş.